بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. والليل إذا يغشى. Xwedê bi şevê sînd xwar demê ew bi tariya xwe ve bi ser erdî û hemî tişta da digirit. والنهار إذا تجلى. Û bi rojê demê bi ronahiya xwe tariya şevê dibet. وما خلق الذكر والأنثى. Û bi afirandina nêr û mê ya. إن سعيكم لشتى. Hindî keda hewe ye ya jêk cuda ye di navbera keda bo dinyayê û keda bo axiretê de. فأما من أعطى واتقى. Vê ciheçî malê xwe xerc kir bit û teqwaya Xwedê di wê çendê de kir bit. وصدق بالحسنى. Û bawerî bi hesêbê û cezadana li ser kiryara îna bit. فسنيسره لليسرى. Em dê berê wî deyne egerê xêrê û çakiyê û karê wî li ber wî bi sanahî keyin. وأما من بخل واستغنى. Û heçiyê çirîkî bi malê xwe kir bit û xwe ji cezadana Xwedayê xwe bêminet kir bit. وكذب بالحسنى. Û derew bi hesêb û cezadanê kir bit. فسنيسره للعسرى. Em dê egerê bextreşiyê bo wî aşkera keyin. وما يغني عنه ماله إذا تردى. Û malê wî yê wî bexîlî pê dikir çi mifayî nagehîn tê eger ew keftet agirî da. إن علينا للهدى. Hindî emîn ji qencî û hikmeta me ye ku em bo xelkî wê rêka wan bigehîn te Xwedê û biheştê ji rêka ser da çûnê cuda bikeyin. وإن لنا للآخرة والأولى. Û hindî emîn milkê axiretê û yê dinyayê yê me ye. فأنذرتكم نارا تلظى. Vê ca min hîn hişyar kirin û ji agirekî tirsandin yê geşit ket ku agirê cehennemê ye. لا يصلاها إلا الأشقى. Kes naçite wî agirî ew têne bit yê gelek bextreş bit. الذي كذب وتولى. Yê pêxemberê Xwedê Muhammed silav lê bin direwîn derê xistibit û pişt dabite baweriya bi Xwedê û pêxemberê wî û guhdariya wan. وسيجنبها الأتقى. و ew dê ji ête dîrkirin yê gelekê bi teqwa bit. الذي يؤتي ماله يتزكى. Ew ê pêxemet xêrê malê xwe xerc diket. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Û ew dana wî bo xêrê ne ji ber hindê ye da ew qenciyeka wî bizivirînet yê başiyek digel wî kir bit. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. Belkî meqseda wî pê ew e Xwedayê wî yê bilindtir ji wî razî bibit. ولسوف يرضى. Û paşî di biheştê de Xwedê wî tiştî dê detê yê ew pê razî bibit.